Got te hê jî kêl parlament. Muxtar jî, gundî jî, qayimqam jî û der û dorê Bacinê hemî jî ne Bacinî tenê weka Kevnasya, weka Koçanya, weka Dêrwanya, weka Kirşafya, weka Dalînya tiştê çewra Bacinê. Gereka li Bacinê xwedî derkevin û Bacinê îşkar nekin. Bacin ne stêliha. Bacin îro mihel jiya Midyadê ya. Em qebûl em haciz in ku wilo gundê me îşkar bikin. Erê wala. Em Êzîdî ne, em ji vî gundî ne. Em qebûl nakin ser tiştê gundê Êzîdiya ku îşkar bikin. Tên ku ji bo em gundê xwe bibînin belkî ew hebe em ji xwe em ji xwe re hena miriyê xwe em xaniya ji xwe re çêbê çêbê ku em ji xwe re xaniya çi ji xwe re çêkin. Çêbê ku em cihê xwe çêkin em bên cihê xwe. Lê me em jî naxwazin bacin û lo bê ew bibê bê qîmet bibê. Cihê dapîrê me ya, cihê bav û kalê me ya. Em ji Almanya tên seba bacinê em tên ji bo ku cihê miriyê me tê de na. Erê ez jî bacinî me, ez jî keça vî gundî me. Em naxwazin tiştê wilo ser bacinê biştexlin bên bikevnê. Em barişê xwazin gerek tu hal serê me nekin tu hikûmet bê ki bê yanî em gundê xwe tên ser miriyê xwe tên mala me ya tên ji xwe re çêbê me xaniya jî gona tirsa me tirsînin çêbê em xaniya jî ji xwe çêkin goha xweş bê me xaniyê xwe çêkin me malê xwe bînin gerek hal me nekin gerek gundê me nekin em gelek çêkin lê wan me tirsînin belkî em neyên. Ber gundê me negirin, ber kes qarşî gundê me nebe. Qena em dera em dawo dernekevin. Miletê bê. Ev tenê ji dexilê neyê. Beriya 5 sala me û gundiyê xwe me qerar da ê ku înkarê wî hebin ku em bên gundê xwe ava bikin. Ji bo ewa miriyê xwe, ji bo xwe, ji bo zarokê xwe me hat dest pê kir. Niha min xanî lê kiriye tiştê perekê xwe me anîna vir û gundiya gundî jî niha dixwazin bên xaniya lêkin lêkin jî kê tevî got lêkin û ev guneş ana jî bê vir zirarek mezin wê bidê me. Rê li ber me girê ku em nikaribin bên jê xwe û û zarokê me bên. Heywan ji vir lazim in, ew lazim a. Vêca em rica ji we kin, ji dewletê kin. 300 metre ha bin vir re ya. Ha di vî dîwarê re. Got em nedihatin û gundî jî hev nayên got wilo bê. Vêca gelek gêncê ma û ev ê dora ma ev dixwazin temam ji xorxaniya vir lêkin û ev proje çê bibê ev temam wê çekilmîş bibin nayên. Ez jinik ji vî gundî me, ez bacinî me, xwazin bên va solan enerjiyê li vê derê çêkin. Bi rastî jî kê ev tişkî heqareta gil me û gundiyê me kin. Vayî birê Şewqî antirma xwe hemû li vê derê kiriye. Vê derê bi sedhezara Projakê mezin li vê derê çêkiriye û tiştê gundiyê me jî kê vegerin yextiyarê me, ciwanê me li vê derê gelek xanî li vî gundî ava kirine û ev tişt ti cara nayê qebûlkirinê ku halo êrîşî gundê me kin. Ev tişkê astengiya ji bo gund û gundîtiyê wekê ku bên vê derê astengî jî kê we ji me hemû gundiyan derkevê em vî tiştî qebûl nakin. Û gereka dengê me herê Cumhurbaşkanî û vî tiştî bidê sekinandinê. Em daxwaz we me û hêviya me ev e ku tiştê halo li gundê me çê nebin û heqaretê li civaka me û li Êzîdiya nekin. Wekê ku em vegerin em xwazin tim û dayîn ya ewik sehkirin û wekhevî û ne ku ew ê li me bikin, pîstoriyê li me bikin, heqaretê bikin. Îro ev axa bav û kalaya bi sedê sala ye ku ev gundê me hatiye parastin û em jî berdewama vî tiştî bikin û em vî tiştê neheqiyê em hîç qebûl nakin. Dixwazin bên di gundê me de enerjî sîstemî çêkin, zolaxan lage. Ev xaniye û ev der wê bê vê derê yanî wê çawa ev zarokê hêdî karibin vegerin vê derê. Ez ji te re bêjim ev xitiyarên me tên hewa deyşimê, em tên ziyaretiya gundê xwe. Em miriyê xwe dibînin, em ziyaret dikin. Ser vî asasî îro pêvejoyek di neqeba dewleta me de û miletê Kurd de dest pê kiriya. Ez hêvîdar im ku dewlet jî dest bavêje va tiştê halo û heqaret li taybet li me Êzîdiyan neyê kirinê. Îro em Êzîdî jî Me jî pêvejoyek neqeba dewletê û siruştek dest pê kiriye, me jî pêvejoyeka miletê me jî dest avêtine vê ku ev heqaret li miletê me neyê kirinê. Bav û kalê me ji me re gotibûn gelek cara digo ev dera ku niha ku ceyranê deynin cihê miriya bûn. Yanî ew jî sî talanê tê. Merha gunda yanî ev ya kiribin xizîne jî ji cem xwe çêkirina. Em hêvîdar in ku li ser va tişta hêviya me jî dewleta me ya. Hêviya me jî rastî û bahweriya ku îro me dayî hev ku em vegerin gundê xwe, em gundê xwe ava bikin. Me xanî ava kirina, me birê Şewqî gelek ji va însana xanî ava kirina. Wextê ku îro ev tişt çêbibin sibî Ev zarokê me wê neyê nava dera, ji me jî rûyê jiyan nexweş bê. Lê belê em jî weka hiqûq û însanetî û aşîtî ya me Êzidiya biratî em dixwazin ku heqaretê li Êzdatiyê nekin. Eger ev heqaret li Êzdatiyê bê kirinê hingî kê bê sûcdarkirin dewletê bê sûcdarkirin. Ku ez dibêjim eger ku wijdan hebê Eger ku însanetî hebê, eger ku pêkvejiyan hebê, ez hêvîdar im ku ev sîstema enerjiyê ev neyê vê derê, li vê dê bisekinê, ev dehwa li vir bimrê, em ê gelkî memnûn bin ji miletê xwe û dostê xwe û taybet dewleta xwe. Hêviya me jî heqaret hêdî bes e li ser êzdatiyê. Ma em hatin vê dinyayê ji tehdê re, ji kuştinê re, ji hawarê û fire û û mehkûmkirinê re. Ez hêvîdar im ku wek dîwana gundê Bacinê jî hêviya me tev de ew e ku ev proje bisekinê û ev proje berdewam nebe. Yanî tu girê spas ev der bav û kalê me ji me re got ev der cihê ziyaretê me bûn ev berê ziyaret bûn niha derbasî nav gund bûna li ser wî asasî em hêvîdar in ku heger hiqûq hebê sî talanî hebin ev tiştê halo li ser miriyê me çê nebin. Bav û kalê me ji me re gotin ev der hemû mirî bûn yanî cihê miriya bûn. Kê jî hûn dibînin yanî ciyekî gelekî xweş. Dostê me tên, însanê ew tên li vê derê em jî yatirima xwe tev de em ê bînin li vî cihî ev cihê bav û kalê me ya. Wextê em miriyê xwe tînin vê derê em li pey miriyê xwe jî em ê bên. Madem em ê bi mirîtî bên newala em ê bi saxîtî bên cihê xwe ava bikin, destê xwe ji gundê me bikişînin û em û ew nekevin qirka hev. Yanî ber nebêjê em ê qeweta me heye, malê me heye, em jî mê li hemberî wan em ê gelekî hevde haciz bikin, zêvî kim ku ev bibe dawî.